Ev dem û hem demê xweş be şopînerên Dirbêsiyê FM careke dî em we vegeriyan bi xelekekî nû ji gotinên pêşiyên me. Ji xwe gotina ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kirî dibêje, Hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Kam hev re em nerin vê gelê navçeya Dirbêsiyê çi wateyê didin vê gotinê bi me re. Merhaba xal. Ya ehla û sehla serçava. Çawa yî? Kerem ke. Ehla tu baş im elhamdulillah. Sax. Kar te nas min xal navê te? Navê min Hesen Elî Mistefa yî. Ji vir ji Dirbêsiyê? Ji Dirbêsiyê. Ser çava xal. Çavê te ser gulab. Mehla atê xal. Hedadiyê. Kar çawa yî baş e? Wallah tu neka va bînî em rûniştînin ne kar û ne emel. Xwedê çêke. Erê wallah Xwedê çêke. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiyayî gotinek bav û kalayî. Kerem ke. Dibêje hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Erê hevalê rast çêtir ji birayê dêkê yanî birê birê pîs heşî hezira ne bes hevalê tey dirêkê de yanî diket tengayîkê wê ji te re teleba te bimeşîne. Yanî tu hevalê xwe tim bi hev re bi kengê mihtacî bibê alîkariya te. Alîkariya te bike. Rast xal saet xweş be. Ehla wela sehla sax. Merhaba xal. Ser çava. Çawa yî? Xwedê ji te razî bê, tu sax bê. Sax be. Em karin te nas bikin? Navê min Ismaîl Biro yê. Ji vir ji Dirbêsiyê. Bajarê Dirbêsiyê. Ser çava xal. Sax be. Xal ez ê pirsekê ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kalayî. Dibêje hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Ê wela heval li gor zanebûna min ez bêm qey ew hevalê ku mere bi hevdûr digeri û mere bi hevdûr derû tê û mere yanî Teb'en mere wî dihesibîne ew heval wek birayî yanî ji ino mere qasî pêr digere mere birê xwe wilo dan û stendin tune yê ez dibêm qey manayê ev be li gor. Belê yanî çêtir e ji birayê dê. Teb'en ekîd wilo yanî wa tê gotin e. Yanî hevalê tim bi te re. Hevalê tim mere tu vî mere bi hevdû re çêtir e ji birayê mere li gor tê gotin. Gotinê pêşiya wilo bûn. Rast e xal saet xweş be. Ser çavê me. Ehlen û sehlen ser çava. Merhaba xal. Ehlen ser çavê min. Çawa yî? Sax be elhamdulillah tu sax be. Karin te nas bikim? Navê min Nûriyê Mindo Serê Kaniyê. Serê Kaniyê? Dema şer çêbû tu penaber bû hatî? Penaber bûm vir beledê me yê Dirbêsiyê û. Belê ji xwe warê wê ye. Warê me yê û ez di nav hevala jî kar dikim. Devam kir û. Xala tê pirsek ji te bikim gotinek pêşiya ye gotinek bav û kala. Bêje hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Ke teban hevalê rêkê heval ji bira çêtir e. Ewelen heval hevaltî çima hevaltî? Ruhê ruhê hevaltiyê bi hev re ne. Bi dil dil û can in. Yanî heval ji bira bêtir mero çiqas mero bi hevdûr kar dikin. Mero bi hevdû radibe dixwe vedixwe. Bêtir jî biratî. Biratî yanî nûka malbatî li malê biratî ew şiklek e malbatî ema dema hevalê ê ku mere pêr jiyan dike, mere pêr sohbetê dike, mere pêr bi hevdû kar dike, mere bi hevdû re bi ruhê hevaltî yanî wek ji bira bêtir yanî. Yanî hezkirina a hevaltiyê teban bira malbat bes ema hevaltî yanî ruhê hevaltî gelkî heye yanî hevaltî mere re dike û dîtîne. Hevalê ê ê go go dil û can bi ew ji bira bêtir firtir ji. Yanî hevalê te ê her tim bi te re her tim dayîm tu wî bi hev digerin tev digerin tev rê. Ji me re baş e yanî kengî te hewcedariya wî dibe mihtacî wî dibe alîkariya me re dike û texsîr dike. Teban e çawa ma ana îro hevalê min in ez wî bi ruh û canekî û hevaltiya biratî teban çi lazimiya me re hev di me re ji hevdû re yanî Bêtir ji hevdûr hez dikin û bêtir ji hevdûr texsîr nakin. Tiştê li bêrîka me ro di bêrîka wî de, di bêrîka wî di bêrîka me ro de yanî me re hevdû raz dike yanî yanî hevaltiya a bi ruh û can yanî ne hevaltiya a a ku me ro hema yanî meslehet be ew çi ke ew hevaltî ji me ne lazim yanî. Rast xal saet xweş be. Saet sax Gelkî spas. Sax be. Merhaba xal. Ser çava ehla wesehla. Çawa yî? Sax be elhemdulillah. Karin te nas min xal? Hisên im, marûf bi Hisênê Helwiyata ji bajarê Dirbêsiyê me. Şêrîngeha te yî? A, mehela min e, Helwiyatê Mîdya. Kirîn û firotin çawa yî? Baş elhemdulillah. Hebkî hereke kêm bûyî. Zanin no çawa havînê, Helwiyata bi adê di havînê hebkî kêm e. Bes baş elhemdulillah. Xalo tê pirseke ji te bikim gotinek pêşiya gotinek bav û kalayê. Kerem kê. Bêje hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Hevalê rêkê çêtir ez ê ji te re bêjim meselek erebî jî heye dibêje xeyrun leke exun lem tewlidu ummek. Manayê çawa mesela ka hevaltî îro hevaltî belkî mesela îro tu ji mala xwe derdikeve tu tê dikana xwe mesela ka cîran ka hevaltî wek hev in. Gorî tu hevalê xwe dibînî belkî îro tu meselen birê xwe nabînî. Îro mesela tu ser rêkê dirêj meşiya hevalê te bi te re bi diket cîkî teng bi mesela hevalê te pişta te digire alî te dike alîkariyek bi te dike. Hevaltî carna dikeve cî ne ji biratî çêtir pişta te digire. Yani kengî hevalê te gotûyî wer bi hev re bin. Kengî te mihtacî dibe alî te dike. Erê yani a yani ana kî der be mesela ana carna şixul be tu hevalê xwe bi hevdor hûn dişixulin tu çi dikeve tengayek hevalê te alîkariyek bi te dike. Ji hevaltî xweştir tune. Belê rast xal saet xweş be. Ser çavê me ehlen we sehlen spaziya we jî dikim we ser çava hatine. Şopînerên Dirbêsiyê FM xwe li vê derê jî gera me nav kolanê navçeya Dirbêsiyê bi dawî dibe. Ji xwe gotina pêşiyên me ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû digot, Hevalê rêkê çêtir ji birayê dêkê. Wateya wê jî dibêje bê guman hevalê te yê gotî wî nefsa dibistanê de yan nefsa karî de yan hevalê te yê nefsa dozê bê kî gava te alîkariya wî bixwaze wê alîkariya te bike û tu kêmaniyê naxêyê. Yanî ji birayê me re şêrîntir û bêtir alîkariya me re dike. Ev bû wateya gotina pêşiya ya ji bo vê hefteyê me ji we re hazir kiribû. Niha jî em ji ber dibêjim bi xatirê we hûn erşad û bextewar bin.